Serbarî wê yekê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bac li ser 14 îtimanî yanî cûr bi cûr kalayan rakiriye bû dema du heyvan. Lê dîsa jî nekarîne di vê mijarê de bazarê kontrol bikin. Hinek bazirgan weke Komîteya Bazirganî Pîşesazî cê dibêjîtin çavçinûk in, dîsa qorixkariyê dikin, bazarê giran dikin. Heta niha hikûmet nekariye vê mijarê kontrol biketin. Lewma ji Hêjayê Cîhad Hesen, endamê Komîteya Enerjiyê li Perlemanê Kurdistanê ji Hewlêrê dipirsim. Hêjayê Cîhad gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ew tiştên we amaje kirîn di neh xalên Komîteya Pîşesazî Bazirganî de hatîn ku gereke li ber çav bihêne girtin ji bo kontrolkirina bazarê. Ya herî giring çi bû û mumkin e qabilî cêbecêkirinê ye? Belê bi navê Xwedayê mezin û dilovan zor spas bo vê derfetê. Wek ya diyar teb'an evrûke siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê bo berev pêşvebirina aborê Kurdistanê dîsa û erzankirina bazarê ku di vê gavê de evrûke giraniyeke bi xwe ve girtiye. Ev jî hinde hokar hene. Teb'an me wek Lijna Wize û Samanê Siruştî li Perlemanê Kurdistanê evrûke li gel Lijna ya Jîngehê û Tenduristî û Mafê Bekarberî Her dîsa li Perlemanê Kurdistanê kombûneka duqolî kiriye ji bo hindê ku çend raspardeka arasteyê Perlemanê Kurdistanê bikin û bi amadebûna Wezîrê Pêşesazî û Bazirganî li Perlemanê Kurdistanê bi xweşhalî ve evrûke teb'an hikûmetê ev wezîrê henê firê kir. Eve jî pêngaveka gelek geleka baş bû ku danûstandineka baş navbera endam perlemana de û her dîsa Wezîrê Pêşesazî û bazirganî hate kirin ji bo hindê ku bişên kontrola bazarî bikin ji vê giraniya bi ser bazarî de hatî. Em em diyar dikin eve destpêkeka baş e înşeallah ku bo hindê evrike ev bazara bête kontrol kirin, evrike ev bazirgane bi keyfa xwe nebin, îhtîkar neyête kirin, qolixkarî neyête kirin, hindek kompanî evrike bi keyfa xwe yanî se'rê nirxê nedane ser bazarî ji bo hindê ku xelkek evrike îstîfadeyê jê bînîtin. Em zanîn nike Şerê aborî yê cîhanî ye li alemê xerekê lazim e em ev birûke berçav werbigrîn. Kurdistan jî bi mixabinî ve me gelekeke dibêjin piştbeste nîne bi hindek tişta ku ev rûke em xwe pê ve bigrîn. Yanî bahra pitir me kompaniyê di me dikêmin ji bo hindê îhtîmal e zîraet welew me cihekê baş jî heye li Kurdistanê înşeallah belê Me kompanî nînin ji van felaha van tişta. Taban belê ew nuqtê cenabê te amaje pê kirî ku kî ji wana xireka ya ji xireka baştir nike em bişên kontrola bazarî bikin. Çunku xeleleka di bazarî de hey ji bo çi ev xelele peyda bû? Piştî naft giran bû li alemê û piştî nirxê yanî kelûpelê dixwarinê jî giran bû, şerê Rûsya û yê Ukranya çi pênevê dixwesta xelkî jî ya zêdetir lê tê ser van tişta heta ya dewleta. Yanî hindek dewletê radibin bi xezinkirina ahên xwarinê û kelûpela û van tiştê dî. Evrûke li Kurdistanê jî xwesta xelkî zêdetir bû û Baş e hêjayê jî hat. Temam em hemû dizanin yanî kelûpelên li Herêma Kurdistanê sadanota wan hawirdene ji derveyê welatî tên. Hewa amaje kir, hewa serincdayê li kîjan navçeyê li Herêma Kurdistanê zêdetir giraniya bazarî heye? Ji ber ku bazar bi giştî û nirxên wan li Herêma Kurdistanê wek hev nîne. Rast e. Mişkîle ne bes navça Kurdistanê, îhtîmala gelek cara di bazarekî de yanî êk êk mihafaza tu ji hindek dukana bo dukana an tu bayê 100 hezara li marketekê tişta bikerî tu biçiya marketeka dî îhtîmala dibine bayê 90 hezara an 80 hezara. Eve ne bes li mihafiza heye bes eşin bime te heta daxilî jî de hey. Pêtiviya kontroleka baş bête kirin bi rastî yanî ji bo hindê ku ev rêke wezareta bazirganî rolê xwe bibînîtin li gel wan wezaretê peywendîdar berdewam ser vî karê henê şûl bikin eger ne xelkekê hey yanî dê bazirganê heyn îhtîmal ev meselê tenê dê bi xwe bi derfet zanî dê îhtîkarê ke dê xezin ke dê qolixkariyê ketin. Em dibêjin nuqtaşxireka muhîmtir ev e ku di nûke de wekî cenabê te jî amaje pê kirî ku hikûmetê bo mawê du heyva bac ji ser rakiribû ev her pêşniyara me ye jî ku berdewam evê baca henê li ser hindek kel û pela raketin heta ev wexte careka dî tête guhartin ve yanî ne bi tenê bo mawê du heyva bîtin da pitir xelk îstîfadeyê jê bînîtin. Tu wekî endamê Komîteya Enerjiyê gelek gile û gazindî li ser benzîna Herêma Kurdistanê hene, dibêjin eve benzîn nîne dihê te dabeşkirin li ser hemwelatiyan. Her çiqas nirxê wê wek hev nîne li parêzgehan, awayê dabeşkirina wê wek hev nîne. Eve çi ye dihê te dabeşkirin eger benzîn nîne? Çi dûveçûna hewa ji bo vê mijarê heye gelo? Yanî hewa biryar nîne wezîrî bangêj bikin li ser vê mijarê, kontrolek bo vê meseleyê bihête kirin. Mînak ez bêjim li sinorê parêzgeha Silêmaniyê salên berê deh kes tûşî şêrpencê dibûn. Ev sala 15 kes in. Li gorî hin lêkolînan dibêjin heta saleka dî dê 25 kes rojane tûşî şêrpencê bibin. Sedemê sereke bû xirabiya kualîtiya benzînê wê jehrêya ku em hemû dikêşin dihête vegerandin. Bizanim ka tu yê çi bêjî derheqê vê mijarê. Bele, wek Lijna Wize û Samanê Siruştî li Parlemanê Kurdistanê me kombûnek ser rewşa penzînê kir li Kurdistanê bi şiklekê giştî ku em geştîne netîcedekê piştî me dîvçûn ser kirî teb'en bo me diyar bû heta me dîvçûnê di meydanî kirîn ev penzîna henê kualitiya wê gelek geleka bêserûber bû yanî heta hindeka şên bê me te demê dibire wekî bêjin ci fehsê jî kualîtî kontrolê jî lê ne derket madê di mîtanol bûn dikirine nav Naftayê û difirote xelkî yanî hîç madê panzîneka geleka geleka bê serûber bû sewarêt xelkî xirab dibûn fîtpampêt we gelekê tadina sotin ji bilî wekî te amaje pê kirî dîkêla wê bû hema madêt misertana bûn yê di şêrpencê eve me îna di lijnê jî da me eva hinek ya kiriye raportek em nike jî berdewam yê serşor dikeyn û ew bû heta ev gaza dikene muwelîda bû. Û gelek babetê dî ne jî girêdayî ku her nafta Kurdistanê ne. Me tê de daxwaz kirî înşallah li nêzîk em bangeşa wezîrê yê samanê siruştî bikeyn ji bo hindê ku ev rêke. Belê berî ez we bêjim ji rastî tiştê baş em em hejiya destxweşiyê lê bikeyn ku parêzgerê me rabûn li dîvçonê kirin heta Îhtîmal e cenabê hewe dît jî ku li muhafiza Duhokê çend panzînxane hatine girtin, her dîsa li Hewlêrê çend panzînxane hatine girtin. Ev e henê ji bo hindê bû bi rastî ku wana jî rolê xwe dît, dîvçon ser kir. Fe wek dîvçon me berdewam îtîsalata li gel hey em dibêjînê û wana jî ya gotî her panzînxaneka bizanin panzîna wê ya pîs e, tê ya siyarê di xelkê xirab bikin bila peywendiyê bi me bikin. Bi zîtirîn wext dê pêrabûnê tu yasayî li gel êne kirin. Û qeyrana benzînê hewa çi pêngav havêtine? Bo çi li Herêma Kurdistanê bi berdewamî li navçeyên cuda ku wek hevî nîne qeyrana benzînê serhildet? Mînak niha ez bijim sinûrê parêzgeha Duhokê. Sedem çi ye? Dê çawa bihête çareserkirin? Rast e. Belê. Ya diyar e taban wextê nirxa panzînê evroke yanî bilind bîtin û gelek jî ya bilind bî û dê hêj jî bilind bîtin. Yanî ne bi tenê dê li vî li vî astê henê rawestîtin û em hez keyn yanî hawlatiyê me hemî jî bizanin ev e tişteke wextê hindek mesele yê am bin yê giştî bin ku evroke berexedê yanî il il hindek dewleta xwe li disê dolara didetin û dê hêj zêdetir lê têtin mana wê ev e hindek kêşeyê teyn nafta xam wextê heta 120 dolara bermîl biçîtin çi pê nevêtin ev panzînxane tenê jî ticarî ne ji derve tînin dê giran bîtin li ser xelkî. Belê her pê jî ve dibêjim yanî hewlêt baş hatine dan gel hikûmeta navendî ya Iraqê ku bo hinartina hêj beşekî ku evroke li Duhokê bo çî bo Nesiranê berê hingî panzîn nedida yanî gelek geleka kêm bû bes elhemdulillah rojê pênc şeş tanker yê daxilî Duhokê dibin û xelkê çîtin bi xwe werdigirîtin taban ev e destpêk e înşallah di ayînde de yanî wextekê nêzîk wekî berdewam bît ev tankerê tenê dibên eva henê ya dî jî namînîtin. Bi tirsa xelkî ji çi bû bo çi kire sira û qerebalix çunke ev panzîna dî geleka pîs bû yanî xelk nedişa bikete siyarê xwe belê eva vê gavê ya med'ûm ya hikûmetê didetin xelkê bawerî ya pê hey panzîneka paqij e lewma xelk pitir xwastê li ser wê dihet û dibîte sira jî. Hêjayê Cîhad Hesen, endamê Komîteya Enerjiyê li Perlemanê Kurdistanê gelek spas.